دم باشوانو me îroj were çend vîdeo amade kirine. Yê fêrbûna zimanê Kurdî. Dem bi hev re temaşe bikin. ميمون اف ميمونة بلينك اف بلينكن هيشتر اف هيشترن Daristan ev daristanê. Di daristanê de pir dar hene. Gola avê ev gola avê ye. Ordek xwedê de avjan dike. جم اف جمع آوا جم ويالي دهرقة جميل اف جميلة دريا اف دریایه Qaz ev qazê. Qaz xwe di avê de avjan dike. Dexil ev dexil e. Gulya daxilê ev gulya daxilê ye. Di gulya daxilê de genim çê dibe. Ez bêvî me ku bi dilê we be, dema we bimîne xweş.